پێشیان divê dosya xwe de me du gotinên pêşiyan ji were amade kiriye. Kesê bêkesan tune ye. Ji xwe bêkesiya kesan ji tunebûna kesên wan tê. Her wiha divê gotinê de miracî ew e ku kes alîkariya bêkesan nake. Kesên bêkes û belengaz tim bi serê xwe ne. Kes li wan xwedî dernakeve. Her dem ew kesên bêkes di jiyana xwe de li ser rewşa xwe bi tena serê xwe melûl dibin û gaziya xwe bi rewşa xwe vetînin. Cot bi gayekî nabe. Wate jê ev e. Gelek kar hene gerek bo kevî û li hevkirinê pêkwerin û dest pê bibin alîkar. Ji ber ku bi kesekî tenê hin kar pêk nayên. An ku di jiyanê de kesek bi tena xwe nikarî karekî bike û ger ku hevkarî di kar de tune be bêguman wê pir lawazî û westan tê de hebin.